Belê temaşevanên hêja ji bo ku em vê mijarê bi awayekî berfirehtir binirxînin. Niha endama Tevgera Jinên Kurd li Ewropayê Zeyneb Dêrsim bi awayekî zindî li gel me amade ye. Belê birêz Zeyneb dema te baş be. Ji xwe wek ku ana me di nûçeya xwe jî de me parve kir ku sibe Kurd û dostên wan li Fransayê wê kom bibin, dakevin qadan û wê komkujiya yekemîn a Parîsê bi bîr bînin û şermezar bikin her wiha. Em dixwazin vê ji vê pirsê dest pê bikin ku hûn dikarin hinekî behsa amadekarî û bernameya çalakiyê bikin dê kî beşdar bibe û çalakî wê çawa birêve biçe? Dem baş. Ez dest pê dixwazim şehîdên Parîsê wek heval Sara, Rojbîn, Ronahî, disa heval Evîn, Abdurrahman Kızıl û Mîr Perwer cariktin bîr bînim. Wek jî wê jî got îsal yazdemîn servegera qatlîama Parîsê şeşê mehê sibe çalakîkî pêşengtiya Tevgera Jin Kurd ya Ewropa Parîsê were çêkirin û meşekî navendî bibe. Giştî Ewropa da tevlîbûnek girseyî were çêkirin. Ji bo vî jî asta em dikarin bêjin kî demek dirêj e hazirtî tên kirin û êdî hemû hazirtiyên me jî temam in. Qada Almanya, Îsviçre, Belçîka, Hollanda û dîsa Fransa, bajarên Fransa giştî tevlîbûnekî girseyî were çêkirin. Ser wê esasê aslında em dikarin bêjin kî demek dirêj e asta 23 mehê hûn dizanin sala borî Qatliamik duyemîn hat çêkirin. Heval Evîn, Heval Mîr Perwer û Abdurrahman Qizil hatin qetilkirin. Îsal wek me hinek taybet digirt dest. 23 qanûnê heta nehê cotmehê plansazîkî berfireh hat çêkirin û ser wê esasê jî pêşengtiya Tevgera Jin Kurd yê Ewropa da gelek xebat hat meşandin. Me asta starta wî 23 qanûnê 2023 de û sibe jî çalakî herî girseyî yê navendî Parîsê were çêkirin. Sibe saet 10 Gare du Nord meş were dest pê kirin, wir kombûyîn were çêkirin û pişta meş were destgirtin û qada Repûblîk jî mîtîngên were çêkirin. Ev da em dikarin bêjin hem endamên Tevgera Jin Kurd yê Ewropa mesajên win were girtin. Dîsa wek hevseroketên yê KCDKE mesajê xwe bidin. Dîsa wek Rêveberiya Konseya KCK Zubeyir Aydar tevlî bibe mîtîngê de. Dîsa gelek dostên me yê Fransa taybet tevlî mîtîngê bibin û axaftinên xwe mesajê xwe mîtîngê de bidin. Hem Partiya Komünîst endamê wê tevlî bibin, yê çep dîsa yê sosyalîst tevlî bibin. Dîsa gelek tevgerên yê femînîst endamê wana tevlî bibin û mesajê xwe bidin. Dîsa dostên me kî heta niha ser esasê doza Kurd gel me bûne ew jî tevlîbûna xwe çêkin û mesajê xwe bidin. Ev alî de em dikarin bêjin kî programek dewlemend jî hatiye çêkirin. Tabî malbatên şehîdan hem meşê de hem mîtîngê de hazir bibin. Hem malbatê heval Sara, Rojbîn, Ronahî, dîsa heval Evîn, Mîr Perwer û Abdurrahman Qizil. Ew jî mîtîngê de wek malbat, wek malbatê şehîdan wir de tevlîbûna xwe çêkin û ew jî mesajê xwe bidin. Belê, dixwazim vê yekê jî pirsim ku piştî derbasbûna 11 salan di ser vê komkujiyê re lê ema hîn jî kujer nehatiye darizandin. Sedema vê yekê çi ye gelo? Wek tê zanîn aslında piştî 2013 ev qetlîam komkujî hat çêkirin. Asta wek faîlê wî Ömer Güney hat girtin. Asta destê Kurdan hat deşifrekirin û destên ji bo Fransa hat dayîn, hat girtin jî. Lê wir wextê mahkeme devam dikir ev kes zindan zindanê de mir yan jî hat kuştin. Em dikarin bêjin vî bêjin aslında. Ev jî aslında wek îstîhbarata MIT yê Tirkiyeyê vî çêkir kî ev dava neyronî kirin û serwere girtin. Lê dîsa jî wek malbat nû da serlêdan çêkirin ama gor qanûnê Fransa du sal pêwîst bû derbas bibe kî nû da dava were vekirin. Tabî ev alî huquqî da em dikarin bêjin têkoşîna wî hat dayîn û 2019 nû da dava hat vekirin û ev dava heta niha jî berdewam dike. Lê mixabin dewleta Fransa ji bo ev komkujiyê da aslında wek îstîhbarata wî jî rol lîstiye kê em wisa dibînin çunkî heta niha ew qas asta faîl bellî ye, yekî çêkiriye bellî ye, delîlê wî heye, îspatê wî heye. Kî wek Tevgera Azadiya Kurd vî ragihandin ra jî asta parve kir yanî hemû gel ra jî. Çunkî belgeyê wî derketin ortê û yek jî wek genel kurmay yê Tirkiye aslında televîzyonê xwe de îtiraf kir vî got kî me Parîsê de vî qetlîamê çêkir. Yanî ev qas her tişt zelal e asta ronî ye lê mixabin dîsa jî wek dewletê Fransa dibijî sirrê dewlet û nahêlî kî ev dava ronî bibe û ser digrî. Tabî ev tamamen ser esasê berjewendiyê dewleta Fransa û Tirkiye yê aborî, berjewendiyên yê siyasî ser wê esasê tê meşandin. Ji bo wî jî wek jinên Kurd, wek tevgera jinên Kurd em vî 11 sale dibijin, em îro jî dibijin asta bêdengiya dewleta Fransa hevbeşbûyîna vî qetlîamê, vî komkujiyê heye ser vî esasê ev bêdengiya wî wisa berdewam dike û dixwazî ser vî dava bigire. Lê dîsa jî wek jinên Kurd, wek gelê Kurd 11 sala têkoşîna vê dide meşandin hem alî hiqûqî de, hem alî siyasî de, hem alî civakî de. Ev heta were ronîkirin jî ev têkoşîn berdewam bike. Ew alî de jî em dikarin bêjin kî biryarbûyîna jinên Kurd û gelê Kurd herî asta jor de ye û em nehêlin kî rastî jî ew dawa were qapatkirin û encam de jî ev yekî vî komkujiyê de rol lîstine wek dewleta Tirk, wek MIT îstîhbarata Tirk, wek Erdogan, Hakan Fidan werin darizandin û rastî jî ceza wî jî bişkînin, bikişînin. Ji bo wî jî yanî em wî de dikarin bêjin kî ev têkoşîna me 11 sale berdewam dike û her jî her berdewam bike yanî heta ew werin darizandin. Belê, doh jî salvegera heştemîn a komkujiya Silopiyê bû jî. Em bêjin dewleta Tirk a dagirker li Rojavayê Kurdistanê jî her dem jinên pêşeng hedef digire. Dewleta Tirk çima van jinên pêşeng dike hedefa xwe û wan şehîd dixe gelo? Erê. Aslında ev wek polîtîkayeke giştî tê meşandin. Tenê ne Ewropa, asta Başûrê Kurdistan, Rojavayê Kurdistan, Bakurê Kurdistan dikarin em bêjin kî taybet dewleta Tirk pêşengên Kurd yê jin hedef digirî û dixwazî rastî jî asta ev hêzekî tevgerbûyînekî Ser esasa azadiya jin hem Kurdistan Rojhilata Navîn de derketiye ortê û hemû dinya niha belav bûye wek aslında wek em dikarin bêjin kî ser esasê felsefeya jin jiyan azadî yekî Rêber Apo pêş xist û ji bo giştî jinan jinên Kurd û ji bo giştî jinên dinya hemû wek felsefekî wek îdeolojîkî derxist ortê niha ev pel pel hemû dinya de belav dibe û Tenê ne ji bo jinên Kurd, em dikarin bijin giştî civaka Kurd dide guhertin. Aliyê azadî de, aliyê wekhevî de, asta îlkeyên yê demokrasî, yê wekhevî, yek jiyanekî azad çawa were meşandin û têkoşîna wî ser astê de were kirin, ser wî esasê de asta jiyanek nû, derîkî nû vekir ji bo hemû jinan û niha tabî dijmin jî taybet dewleta Tirk jî vî dibînî. Pêşengtiyê jinên Kurd de giştî dinya dê guhertin, Rojhilata Navîn dê guhertin, Tirkiye dê guhertin, Rojava dê guhertin, Sûriye dê guhertin, hemû dinya bandor dike. Ji bo vê jî asteng bike em dikarin bêjin ev hem êrîşekî fîzîkî wek komkujî ye ama aynî demê de êrîşekî îdeolojîk e, êrîşekî siyasî ye, êrîşekî civakî ye û dixwazin ev pêşengtiya tevgera jin Kurd ta niha yekî Rêber Apo rastî jî felsefeyê wî çêkir, îdeolojiyê pêş xist, wî bidin sekinandin ser vê esasê ta bikî niha hem Ewropa, hem Başûrê Kurdistan, Rojavayê Kurdistan, dîsa Bakurê Kurdistan de pêşeng tên jinên Kurd tên hedefkirin. Asta wek em dikarin ez jî carik din heval Sevê, heval Fatma, heval Pakîzê jî bîr dînim. Ev jî Bakurê Kurdistan de em dikarin bêjin kî hem ji bo civakek azad pêş bikevî hem jî rastî jî alî pêşengtiya jinên Kurd de jiyanek nû were avakirin. Ev heval jî her astê de Nef tekoşîn de cî xwe girtin û hemberê ev erîşê jî hatin em carik din jî wana jî bîr tînin. Belê, ji bo meşa ku sibe li Ferensayê bê lidarxistin, banga we ji bo gelê Kurd û gelên cîhanê û azadîxwaz çi ne? Erê. Min wek destpêkê jî got na hemû hazirtî me temam in sibe saet dehan da Gare du Nord Paris da Em verin gel hev burada kombîn were çêkirin. Ez carik din destpêkê jinên Kurd hemû jinan. Û giştî gelê me Kurd, ciwanan bangawazî dikim kî tevlî vî meşê bibin. Ev meş aslında aynı demê de wek 2024an da ji bo têkoşînekî em mezin bidin taybet ji ser esasê ev pêngavekî ji bo fîzîkî azadiya rêbertî yê fîzîkî were destpêkirin. Aynı demê de wî jî xurt bike ji bo wî jî aslında hêzekî mezin derbixîne ortê. Em wisa jî digirin dest. Ji bo wî jî sibe her kes wek malbatî karê xwe, tiştê xwe hemû bel bide û rastî jî were qada çalakî û tevlî vî meşê bibe û em mesajê xwe, hêrsê xwe, rastî jî ew aliyê de vî têkoşînê em çawa bilind bikin, çawa mezin bikin, em hemû jin û gelê Kurd û ciwanên Kurd em hev re vî mesajê xwe carik din, em hem ji bo hemû dinya bidin, hem jî em dijmin re bersivek herî mezin bidin. Ser vê esasê carek din bangawazî dikim. Belê gelek spas ji bo te Zeynep Dêrsim endama Tevgera Jinên Kurd li Ewropayê. Gelek spas ku tu tevlî bultena me bû te agahiyên dawî jî bi me re parve kir. Ez jî spas dikim, serkeftin karê we de.